Rûniştina duyê ya doza Tahîr Elçî roja çarşemê li Amedê hate dîtin. Doz 5 saat piştî kuştina Tahîr Elçî di 21 cotmehê de dest pê kirbûlê ji ber helwesta heyeta dadgehê rûniştina atmosferek aloz da derbas bû. Avukatên Tahîr Elçî xwestibûn ku heyeta dadgehê bêguhertin. Hêjayê gotinê ku di îdanameya dozê de sê polîsên gumanbar û endamek PKK heye ku endamê PKK ji kuştina Tahîr Elçî tê tawanbar kirin. Her sê polîs jî wekî bûbin sedema kuştineka bi qezayê tên dadkirin. Avukatê Mînafdar behsa îdanameya doza Tahîr Elçî dike. Hevî timî merheyem deşê bernadin. Yani tisekinekaya lebelê doznama guhatiye hazır kirin. Necbû zelal kiriniye. Min rast bêje necbû zelal kirin. Necbû qetil kirina Tahîr Elçî zelal kirina wê nîne. Em ê divê prosesa goha ve darzandayê gav devam bike. Divê de heta ji destê me bê ji bo were zelal kirin. Qetil kirina Tahîr Elçî were zelal kirin û kesê berpirsiyar bin werin ceza kirin bê ji ber wê tekbaşîn meşîn. Beşdarên dozê anîn ziman rûniştina duyê helwesta dadgeran erênî bûye. Her wiha sê polîsên gumanbar li ser înternetê beşdar bûne lê îddiayan qebûl nekirine ku gotine Elçî bi gulêya wan nehatiye kuştin. Polîsên gumanbar li dijî rapora zanistî a ku baroya Amedê li zanîngeha Londrayê dabû amadekirin jî derketin û îdia kirin ku rapor nedurist e û nebêalî ye. Siyaseti AKP û ek devlet idare dikin gorvan dana berxe devlet tu kemasiyê nake dibin. Ama belliye hember televizyonun her tişli meydaneye ek tetik kışandiye ne mühime asıl zihni piç ve çiye berke bu holevu asıl gerek em ve fikri em lever mahkeme bikin. Berdevkê Partiya Geliya Komarî, CHP Özgür Özel û parlamenterê CHP Sezgin Tanrıkulu jî ji bo dozê li dadgeha Amedê bûn. Özel got ji bo dewlet kumana li ser xwe rake divê ku doza Tahîr Elçî ronî bike. Devletin bazı yükümlülükleri var. Hinek berpirsiyariyên devletê hene. Em dixwazin şahidiya wê bikin. Ew jî bar dide ser milêvê ku hemû berpirsyaran eşkere bike. Edaletê bi cih bîne, da ku gumanan li ser xwe rake. Rêveberê kampênên rêxistina alixweşbûna navnetewî ên nûnertiya Tirkiyeyê Tarık Beyhan jî barê dide ser giringiya doza Tahîr Elçî. Tahir Elçi cinayetinin aydınlatılmaması, Tahir Elçi'nin Heke kuştina Tahir Elçî ronî nebe, parastina mafê mirovan de bibe karek bi xeter û metirsî. Barê parêzvanê mafê mirovan de giran bibe. Ev de bin xeterek mezin da bimînin. Kes êdî nikare xwe bide ber parastina mafê mirovan. Ew yek gefek mezina ji bo hemû welatiyên Tirkiyê. Divê ew doz bi erênî encam bibe. Avukatên Tahîr Elçî piştî rûniştinê behsa pêdaçûna dozê kirin. Erkan Şenses anî ziman dexwaza wan a girtina polîsan hatiye red kirin. Rûniştina duyemîn de dadgehê ew daxwazên me rûniştina yekemîn de qebûl kir. Serî de hême daxwazinekirî qebûl kir. Ji ber vê qasê atmosferek baştir de rewşê xweştir de rûniştin berdewam kir. Doza Tahîr Elçî texîr kirin ji bo çardê tîrmehê û ew roj wê du şahidên nepen jî werin guhdarî kirin. Xeci Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed,